Dayı tebirtine Eydenmeyin zarok diye Demak u em de heyecan Li benda cilen nubun U tu biken Nanu qehwa amade dikiri Eyd di denge te bu dayı Di mala me de bu Tu destê min digirtî bonû me jayê Ez li gel te dimeşim bi dilê zarokekî bêgûne Îro xwedê destê min digire Tu netirse dayê Li ber paçeyê çivîkek hêdî stran dibêje ew dengê min e Cejna te pîroz be Bihar de ve gere çiyayên me Cejna te pîroz be Kende dîsa ve gere malên me Em gelek tişt winda kirlevîn hîn li mala me dijî Cejna te pîroz be Dayê tu netirse Negirî ji bo min Dema ku tu dengê zarokan li derve bihîzî Giriya xwe venê şêre dayê Bihar bi vî awayî tê û dema ku eyd Careke din li deriyê mala me biteqe Ez ê bi bayê were Di dengê çivîkan de Di bayê Sibehde di duayên te de Cejna te pîroz be Bihar de ve gere çiyayên me Cejna te pîroz be Roj de dîsa li ser mala me rabin Em gelek tişt winda kirlê heta ku evîn dimîne Em namirin Ez wek çivîkek firiya me daye Lê bihar Bihar de